Mirişka sor. Mirişke ke sor hebuye. Dema ku cotgeha kutê de dijîde, xepirdanê dikir rastî genimeke drengê zêr dihatiye. Ew wê simbilê girt û çû cem heywanê dinê. Jiwan re, Kê dixwaze ev genimê deyne? Ez naxwazim. Ez naxwazim. Ez naxwazim. Baş e, gosa bezê biçînim. Û geniman çandiye. Li ser wê wextênek wext derbas bûye. Genimê wê mezin bûne. Mirişka sor û ha gotiye. Kê dixwaze van genimam biçîne? Ez naxwazim. Ez naxwazim. Ez naxwazim. Baş e, gosa bezê biçînim. Û mirişka sor genima çîniye. Dûra jî. Niha kê dixwaze van genimam biba aşê? Ez naxwazim. Ez naxwazim. Ez naxwazim. Baş e, gosa bezê bibim. Û genimam biriye aş. Dema ku genim di aşê de bûn arvan, kê dixwaze ji vê arvanê nan çê bike? Ez naxwazim. Ez naxwazim. Ez naxwazim. Baş e, gosa bezê çê bikim. Û nanekî mezin gelek xweşik bijandiye. Dûra jî pirsiye. Kê dixwaze ji vê nanê bixwe? Ez dixwazim ez. Ez dixwazim ez. Ez dixwazim ez. Na, hûn na. Ez ê bixwim. Û çêçikên xwe gazî cem xwe kiriye. Wê nanê ku bêneke xweş jê tê par vekiriye û bi xwe jî xwarine. Heywanên din jî wisa kîl wan nêrîne.